Xweda Teala di ayeta 153 surete En'am wiha dibêje: Ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûh. Eva ha bêşek riya min e, rêka musteqîm e. Tabi'ê riya min bibin. Ve lâ tettebi'us subule feteferreqe bikum an sebîlih. Nebine tabi'ê va rêçikê dî. Çûna dua rêçikê dî de yê we ji riya Xweda, ji riya musteqîm yê we dûr bikê. Zalikum wessakum bihi. Rabbê Îzzetê bi vî awayî wesiyetê li we dike. Leallekum tetteqûn de wek hûn ji ezabê Xwedê xilas bibin. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi darb û mîsalekî vê ayetê tefsîr dike gerçekten tiştekî xerîb e. Dibê Daraballahu meselen sirata müstakime ve ala cenbeyi sirati surani fihima ebwabun mufettaha. Dibê Xwe Teala darb û meselê tênê bi rêçekî müsteqîm ancak li her du terefê wê riyê du sûr hebin. Di wa di wa kêlekê sîratê de derî hebin, deriyê vekirî hebin. Û alel ebwabî sutûrun murxat. Ser devê wa deriya jî perdehê perdeyê ku berdayî hebin. Û ala bab sîratî da ser derê sîratê jî şexsek heye gazî dike dibêje yeqûl ya eyuhen nas helimu udxulu sirat el mustaqîme cemî'a ve la teteferreqû Gelî însana gazî we dikim werin bikevne vê riya hay musteqîm hemî bikevnê de ji vê rê ferq nebin neçne warê çike. Ve da'in yed'u min fewq sirat û ji ser pişta rê jî dîsa da'î kikeye dibêjê فإذا أراد الإنسان أن يفتح شيئا من تلك الأبواب وقتی إنسانێک دخوازێت دەریکی ji wa deriyê çap û rastê rê vekî قال ويحك لا تفتحه فإنك إن تفتحه تلوچو Aman ha dibe neveke eger tu vekê tê bikeviyê de ha. Îdî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji me re şerh dike. Fes-siratu mustaqîm el-İslamu. Ew riya rast İslam e. Ve suran hududullah. Her du sur me got rast û çepê wa de du sur hene. Ew jî hududê Xwedê ne. Wel ebwabul mufettehatu meharimullah. Ew deriyê vekirî tiştê ku Xwedê haram kirine. Ve zalike da'i ala sirat ala sirati kitabullah. Ew ê ew daiyê li ser kupriyê ser siratê kitaba Xwedê ye. Peki daiyê li ser siratê çi bû? Ve da'i min fewq sirati wa'izullah fi qalbi kulli muslim. Di qelbê her Müslümanî de waizê Xwedê heye. Yani mudrik qalbê qalbê insan de idrak heye ew ji fadla Xwedê ye ew jî gazî insan dike aman ha nevekin û ne bikevine wa de. İran mezini gerçekten Kur'an û sünnet hate ji bîr kirin. Bi va rêçikê dî em ketine pey va şev û rêçika em ji riya Xwedê dûr bûn. Îro tu di meyzênê çeşît çeşît însan berê me didine va rêçikê batil me ji Kur'an û sünnetê dûr dikin ancak ihtiyac heye em vegine bar riya Xwedê ve şîreta Xweda û yê pêxemberê wî li me ew e ku weke Xwedê dibê ve enne hâzâ sirâtî mustaqîme fettebi'ûhu. Riya min eva ha riya min e musteqîm e bidine pey riya min. Ve lâ tettebi'us subula nedine pey va rêçikê dî ev rêçikê dî yê wê ji riya min dûr bikê. Wesiyeta min li we ev e belkî win bêne muhafaza kirin. Yani ev hemî ev musîbetê ku îro hatine serê me hemî bera ku em ji kitab û sunnetê dûr bûne. Riya Xweda kitab û sunnetê yani wextê Müslüman ji kitab û sunnetê dûr bûn çine dalaletê. Zaten Hecetül Weda'ê de pêxember dibêje Terektu fîkum emreynî len tudillû mâ temessektum bihima kitâballâhi ve sünnetî. Pey xwe re ez di tişta nava we de dihêlim. Ez herim jî pey min re du wesiyê min hene, kitaba Xweda û sunneta min in. Heta hûn bi wa ve girêdayî bin û naşin dalaletê. Ancak maalesef Îro di nava Mislimanan de en tiştê hindik ku têne xwendin kitab û sunet in. Bîlhasa di vê bolga me de kitab û sunet hemen hemen nayê xwendin. Ku kitaba Xwedê jî tê xwendin jî ji bo teberûk tê xwendin. Ne ji bo xatirê ku îdî em em kitaba Xwedê em heta em fêm nekin ku em rabin jê dev jê berdin ew saye. Sunneta pêxember mirov mêzênê heta di medresê me de dahî terk bûne xwendina we. Waaz û nesîhetê me ne ji kitab û sunnetan e. Ene kitêbê çîrokan e. Xwe Teala me tev de muhafaze bikî. Ancak ji va guneha gerek îlleh em tobe bikin. Di ayeta Maîd, suretê Maîde 66 de Xwe Teala wiha dibêje. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم. Eger ehlê kitabê îman anîbane, emr û nehê Xwedê bijî anîbane, me yê gunehê we hemî star kirbane ve le edxelnahum cennat naîm me yê wa ê xisbane va cennetê ku hemî ni'metin ebedî ne. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم eger wa gerçekten biya Tevratê kirbane biya İncîlê kirbane tiştê Xwedê nazilî ser wa kirî biya pêxemberê xwe kirbane لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم ê ji asîmana û ji ardê bi rehetî ê rizqê Xwedê xwaribane. Yanî tênê ku wextê ku çi zemanî di her asrê de kî bi kitaba Xwedê amel kiribê, kî biya pêxemberê xwe kiribê, Xweda Teala gunehê we efû kiriye, vegera wa jî cennet in û kî Quran û sunet yanî bi kitaba xwe amel kiribê, ne Mislimanê ne em tenê va Mislimanê beriya me jî bi bereketa amelkirina wa bi kitabê illa we heyatekê xweş derbas kiriye û erd û asîmanî erd û asîman bexîltî ji wa re nekiriye tevê ni'metê xwe dane we. Yani eger ku sıkıntı çê bûne di tarîxê de illeh weke ku Xweda dibêje وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Çi musîbeta ku tê serê we sebeb kesba destê we ye dîsa Xwe Teala gelek gunehê we jî efû dike. Heta mirov meyzênê di herba Uhudê de sehabiye 70 şehîd dan. Vê paşê ji hev pirsîn أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. جد پرسیاد گو اف چل بچه بو پیغمبر خدا نام مده و تبینی چه هاته سری me em yenilmiş bûn 70 şehîd me dan sûcê me çi bû Li Rabbê Izzetê di gava musîbet hate serê we di Uhudê de 70 heb ji wa şehîd bûn. Ancak di Bedrê de. 70 heb ji kafira miribûn hatine kuştin û 70 jî esîr bûn. Diqetê we Xweda mukafat dabû we. Îdî di Uhudê de ku we şehîd dan, qultum enna hada ev ji ku qewimî. Rabbê İzzetê ji pêxember re dibêje qul huwa min indî enfusikum. Bêje ev şehîdê ku di Uhudê de we dan sûcê we bû. Çunku ew merkeza ku pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sehabî tê de bicî kiribûn gotibû kereke hûn ciyê xwe nederkevin. Em xalib jî bin em mexlû jî bin îlleh gereke hûn di vî tepeyê de bimênin we ew de terk kir. Ji bo wî qasî hûn perîşan bûn. Xweda Teala qadirê ser her tiştî ye. Yanî di wir de dahî pêxember jî bi bû gava biya pêxember nekirin em meyzênin 70 şehîd dan. Di çi tarîxê de ummetê biya pêxemberê xwe nekiribe illeh wê ummetê zarar dîtiye ji bo wî qasî Em gereke vegerine bi bal pêxemberê xwe ve, bi bal Qur'ana xwe ve. Dîsa Rabbê İzzetê ji mu'mina re dibêje ve men a'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten danka ve nehşuruhu yewmel qiyameti a'ma. Kesê i'radê ji zikrê min bike, yani kesê dev ji Qur'anan berdê emelkirina bi Qur'ana min nexwendin tenê hema Qur'an. Xwendin elbette mirovê bixwîne lakin gereke mirov pê emel jî bike. Kesê ku dev Qur'ana min berdê ceza olarak meişetekî dank jê re heye. Yani sıkıntı heye di heyata wî de ew ê xweşiyê nebînê. Di dinyayê de yê xweşiyê nebînê, di alema qebrê de yê xweşiyê nebînê, di alema heşrê de yê xweşî nebînê. Ceza olarak jî Rabbê İzzetê dibê ve nehşuruhu yevmel qiyameti a'ma. Roja qiyametê em ê wî kor bêne heşrê. Ancak Rabbê İzzetê gava va ceza dide însana dibêje jî ve ma zalemnahum velakin kanu humuz zalimin. Dibê me zulm va nekiriye ya Muhammed lakin yê zalim ewên wa zulm nefsa xwe kiriye. Yani eger ku ev felaketê têne serê me em meyzênin hemî sûc sûcê me ye heta tam cezayê emelê xwe yê pîs dîsa Xwedê nade me ji bo ku em hişê xwe bidine serê xwe tiştek ceza didê me lakin tam ceza Xwedê nade me. Îdî Rabbê İzzetê ser me cezayê xwe refa bike berê me bide riya Qur'an û sunnetê xwe ta me mecbûrî taat û îbadetê xwe bike.